Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşawana emîr behsa zalima bikin. Kabinê zalim kî ne? Em gora qafiyê dibin filan kes zalim e, filan kes zalim e, kal gora ayetê kabinê zalim kî ne? Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm de sûretê Hûd ayeta 113 da wiha dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la terkenû ilellezîne zalemû fetemessekumün nâr. Terka zulmê bikin, hevaltiya zaliman nekin, wê agir ve bişopîne. Kîja agir? Agirê cehennem. Pekî em ana em bipirsin, em bêjin zalim kî ne? Em rakin mikrofona ji xelkê bipirsin, anha ji ber ku di rojevê de ye, tişkî pirsî bibin wela İsraîl zalim e. İsraîl çima zalim e? İsraîl zulmê li Gaza dike zalim. Pekî, rast İsraîl zalim e. Pekî İsraîl tenê zalim e. Xweda dibe alîkariya wan jî kî bike. Mesela Amerîka destek dide İsraîl, Amerîka jî zalim e. Devletê destek bidin İsraîl, ew jî zalim e. Heti Resulullah dibe innemel a'malu binniyati, li gora niyetê emel têkirinê. Êku bi qestî bê ez ê malê İsraîl bisînim, bira İsraîl pere top ke, bin baba ve serserê Filîstîniya, ev jî zalim. Di dünyayê de dewleta ku li xelkê xwe zulmê bike, ev jî zalim e. Dewleta ku li wî xelkî mazlûm zulmê bike, ev jî zalim e. Kîja dewlet dibe birave, ê ku zulmê li miletê xwe bikin, tehdîl wan bikin, wan bikujin, ew jî zalim. Tabii li gorî ayetê gere meriv nêzî zalima jî nîn be, hevaltiya zalima jî neke. Meriv jî dibe dikeve sinîfe wan. Pekî em bana dibêjin rast e. Şika min kî li xwe jî binêrin. Em herin ber eynîkê, em li xwe jî binêrin. Em û zulmê çiqa nêzî hebin, em çiqa dûrî hebin yani. Zulm tenê ku meriv hema bin baba ve serserî însan e, ew e ya ne ew mesela? Mesela Xuda Teala Kur'an-ı Kerim'de dibêje ki lanetullahi alel kazibin. Kî vira bike, lanet lê were. Lanet li şeytan hatiye. Ev emrê Xuda neyne cî zalim e. Ek bi vira xelkê bixapîne zalim e. Wan hakimê ku li gorî wî qanûnî qarar nedin, ji zengînan re ayrî, ji feqîran re ayrî qarar bidin, yaxud ek torpîla wê heye, ek torpîla wê tune li wê gorî qarar bidin, zalim in. Şerîeta Xuda jî ek bibire, melle be, em bêjin müftî be, em bêjin qadî be, xel werin bimîhane şerîetê, ew li gorî emrê Xuda qarar nedin, ew zalim in. Ê ku mîrasê bela bike, mîrasê, eger mîras çima be, û wê mîrasê nede qîza, ew zalim in. Emrê Xuda heye, ayet heye, ayeta mîrasê heye ku çiqa ji kîr dikeve, çiqa ji qîzê dikeve, çiqa ji kurê dikeve, feqet maalesef hinek însanê me hene, simbelê wan li viran e, devê wan xuya nake dibên em welatparêzin, hinek însan hene şaşkan, wan helîkopter serê datîne, tizbîya wan, filanê wan, maalesef te dinêrî pirê wan ji her du aila jî mîrasê nadin qîza meselanê. û hinek jê li alîkî behsa filan û bêvan dikin, mezlûman dikin, nizam çi dikin, hinek jê jî behsa dîn û heq û hiqûq û xerîta cennetê dikin yani. Tenê zalim İsraîl nîne, em baş şixwin serê xwe. Ê ku özellikle lîzê xwe bê dilê wan, bi zorê wan bizewcînin, ew zalim in.
maalesef memleketime de hene kesinlikle hoş kıza ne yaparsın? O karar dedin. Belki pire kavuş kararına da. Bu ticaret an bavraçe, bu menfiat da ki bu vana zenginin vesaire limeşt ki nak arxid xona xamamış xonine kıza bizori biyara bizevcine zalime. Ek dumale da ara zarki xuda ara zarki qizcik u kurk da farkı bike ev zalime. Merv gere farkı neke her duji sebine her duji insan merv gere farkı neke mesela nava. Xuda Teala ayet nazil kiriye dibi hayveş mervati hebe mervati droy tengda droy freda şinu şayna da eko qasti ilişkiye xo jmerve xo bibire ev insan zalime. Eko raya xo bavece eğer muhtari be eğer belediye be eğer milletvekili be çid be bira be eko raya xo bide zalime ev zalime. Eko de mala xuda lider be eko de aşireta xuda lider be eko de günde xuda lider be lideri aşiri be kudu nava ve topluma da zulme bike ev zalime. İnsanı ki be muhtar dügün da farkı ve meyli bike ev zalime. İnsanı ki be belediye reisi li belda dibe li qaza dibe li vilayeta dibe ku göreve sağlam neke inki mahalla hizmet bike inki mahalla hizmet neke o vurguna bike jxu mervi xu bray xura ev zalime. Cübina ku jwe derera hizmet bike hati yani. İnsanı ku ji bu menfiata dünyayê zulmê li berayê xwe li xuşkê xwe bike ev zalime. Tehdê li wan bike ew zalime. Merv îro dibîne hinekî aîla da malê wan heye, erdê wan heye, di hevjê, sê hevjê kêfa dünyayê dikin li Tirkiyeyê tevê digerin belkî li dünyayê digerin hinek însan jî hinek birayê de jî maalesef xweşik naçin qezayê nayên. Xweşik baqinut perecek wanda tune. İnsanê ku çi girevê dike bira bike. Xwazî bira şivan be, xwazî bira gavan be, xwazî bira walî be, xwazî bira belediye reîsî be, bira melle be, çit be bira ew sağlam gireva xwe neke ew zalime. İnsanê ku xaniya lê dikin, bînaya lê dikin, mühendis, müteahhît, taşeron dibin, bibine çi dibin jwana ku sağlam wê bînayê çê neke ew zalime. Çünkü deprem tê xera dibin. Ek here denetleme bike binê reva çirûkê jî îmze bike ew zalime. Maalesef dikin wanê şanî. Heta insana divirdaye. Eko din adamı be, melle be, müftî be, vaaz be vesaire ku ji bu menfiata dünyayê ji zengîna hez ke ji feqîra hez neke ew zalime. Li gorî hedîsê ji xwe siyayek îmana wî diçe mesela. Ku here taziye zengîna ayrî ê feqîr ayrî muamele bike ew zalime. Taziye zengîna neçe yani taziye zengîna here o ji bo ku zengîn bije wala aferin ya belkî lokî nabin nekê xeber de weaz bide beznî wî mirî bide ku mirî araqê xwariye mirî em bêjin li mêj nekiriye ew însan ew mele zalime. Eko yönetici be de devlet dairesinde müdür be, müdür yardımcısı be vesaire de nava personeli xuda ayrımı bike ev zalime. Xwazî bira müdürê mektebe be, xwazî bira müdürê nüfusê be, xwazî bira müdürê tapoyê be, xwazî bira müftî be, xwazî çi dibe bira bibe, kava ku nava personela da ayrımı bike hineka bixebitîne, hineka nexebitîne, jineka hezke, jineka hez neke ew zalime.
li bajar dibe, li qezayê dibe hinek sendî xebaşxanî hene ê ku ne wiyê wan in bi çavekî xerab li wan dinêrin. Ji wan xeber didin çima ne wiyê wan e heva ku wî xerabiyê wî çavê wiyetî li wan însana binêrin ew jî zalim in. Ê ku maddî duruma wî xweş be, îdara wî bive û here dîlen mîş bibe, destê xwe ber xelkê veke û xelkê bixapîne ew jî zalim e. Xwe îdara te dibe tu ji bo çi? Tu dibî sebeb ku nadin hinekî dinê. Ew jî zalim e. Ê ku li diya xwe, li bavê xwe nenêre ku diya wî bavê wî nexweş bin yaxu diya wî bavê ixtiyar bibin li wan nenêrin ew jî zalim e. Çunkî emrê Xweda heye dibên ji wan re nebêjin of jî. Ew însanê ku ji bo menfîetê, ji bo malê dunyayê ku şekl û sîma xwe de giş bike, mesela em bêjin şaşke bide serê xwe, em bêjin riyê xwe berde, em bêjin daîma mîswak bere, bi tizbî desta de be, yaxud em bêjin simbêlê xwe ava bînevire, simbêlê xwe bînevire dev xuya neke, yaxud cênîkê xwe bînevire li gorî fikra wan ku xelkê bi wî awayî bixapîne ew zalim e, zalim e, zalim e. Çunkî teqwatî li gorî cilanî ne, li gorî şekl û sîmayê nîne, Xweda dibe çi Bismillahirrahmanirrahîm inne ekremekum indallahî etqakum. Teqwatî ad berde heye. Di vî cilî de nîne. Ew esnafê ji bo ku tiştekî bifroşe rastiyê nebêje ew zalim e. Maalesef îro pirê esnafa diçî dikana wî, li dikana wî çi heye dibe ev baş e. Çi heye dibe ev baş e. Tu dibê wayê li filan derê nadibe ew wek viya nabe. Tu dibê xalo tu biha difroşî wa li filan derê xwe nadibe ew wek viya nabe. Nevek xalo eynî ye va emrê min de rebas ez xwendina min heye eynî nadibe nerebînin ew kesînîkle wek wan nabe ji bo ku bifroşe rastiyê nebêje zalim e. Belkî bifroşe, belkî pere te keve qasê ama pere di wê qasê de bereket nakeve kê. Di cîkî din de wê here. Kesîn û kesî di cîkî din de wê here. Ew zalim hene. İnsanê ku birê de herin, ev bûyîrin poza baxişkin bavên wê rastî ew zalim e. Çunkî dilê xelkê nedikeve. İnsanê ku birê de herin, kaxiz wê xwe bavêje, cixara xwe bavêje, em bêjin pakêta cixara xwe bavêje, em bêjin kî birê de erebê de diçe avê dixwe pajî de davêje, tişta davêje ew zalim e. Çunkî vê duayê ji me re emanet e. Piştî me ji wê însan werin dunyayê. 8 milyar însan heye, herêkî tiştekî bavê erdê dike 8 milyar tişt. Me pirî me wisa kir, me deniza jî, me okyanusa jî, me behra jî, me çema jî, me tev qirê jî kir yanî. Yahu de dibe piştî ji vam erdê ve çi ve tişkî dibe. Tişkî dibe. Hinek însan hene di bajar de ne maalesef balkona xwe difro, balkona xwe dişo, piştî boriya wî heye, av borî de diçe dibe şirr wan racada dikeve peşkî çi xelkê zalim in wana. Gazî sûcî bike, biraştera borî lîxe bîne xwarê. Ama wê 10-15 xwe pirî wî here mesela. Ew şofêrê ku zivistanê di berfê de, di heriyê de erebê baj û qestî wan şilayê bike vîya lîvalê însan şil bibin, pîlek û zilam şil bibin, ava pîs wan bibe ew zalim in. Ê ku malê xerabe bi malê baş bifroşe ew zalim e. Ê ku tarîxa mal derbas bîye bi wî awayî bifroşe ew zalim e. O weka viya ê ku însana bixapînin, ê ku heywana bixapînin, ê ku zulmê li însana bikin, ê ku zulmê li heywana bikin, zulmê li doğaya bikin, qestî ormana bişewtînin, qestî erda bişewtînin vesaîre evana giş zalim e. Îca ka em herin ber eynîkî em li xwe binêrin gelo em di wê evkê de hene tune ne. Em ji wê lîstê de hene tune ne. Genellikle em xwe baş dibînin. Îş ku xelk meriv baş bibîn, îş ku Xweda meriv baş bibîn. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emetî Xweda